Şev tê û serê min ji pirsa gêj dike. Tu çima bi tenê yî? Tu çima bêdeng î? Tu çima melûl î? Tu çima carna dikenî? Çima carna digirî? Û çima? Û çima? Û çima? Lo te xêr e. Min evînek di dilê xwe de veşartî, bûye derd, bûye êş û newêrim bêjim. Ne ji te re û ne ji wê re. Ez jî dixwazim parekî ji vî barî ji te re bêjim, hêvaro, lê newêrim. Ditirsim ku qedera hesûd guhê xwe bi min de û wek her car biherimîne li ber min. Ez jî dixwazim wê bi te bidim naskirin. De belkî ew jî wek min di şevekî de li ber te rûne û taybetmendiyê di min ji te re bêje, ji bo ku wê çaxê tu jê re bêje ew jî ji te hez dike. Di şevekî di şevekî ji gotinên xwe re digerîm li awazekî ji nişkê ve hat û ji saza min re bû têl. Û ew gotinên min kirin stran lê ez newêrim wê stranê jî bixwînim. De çi bêjim ji te re li ser wê? De çi bêjim ji te re li ser wê? Hêvaro, gi bêjim şêrîn e, welleh, ê welleh gotina şêrîn ne çipileke li ber şêrînbûna wê. Min biborîn hêvaro, ez nikan wê ji te re bi nav bikim, lê ez ê taybetmendiyê di wê ji te re bêjim belkî tu nas bike û gi te nas kir jê re bêje ji te hez dike. Wek min xemgîn e, wek min bêşans e, bi tenê yî. Wek min ew jî digere li hemîzekî serî li ser dayne û tê de bigirî. Wek min wê jî kenek sexte li ser lêvan daniye û di pişt de bendavek ji êstira heye. Wek min newre ji kesî re bêje. Te nas nekir hêvaro, ez yek din ji te re bêjim. Wek min ji hêvarê ji te hez dike. Ji zexma dinyayê bi dûr, tenê heyv û êstirk û qehweyek tehl vê re bibin heval. Wek min ew jî zû mezin bû. Ji zaroktiya xwe hîn bi derneketî. Gib tenê dimîne wek min bi lîstûka xwe mijîl dike. Te nas nekir? Li dinyayê qet çavê min nedî yek wek wê dişebihê min. Lo tu dibê qey cêwiya min e? Ji xwarinê ez hez dikim hez dike. Ji rengê ez hez dikim hez dike. Ji stranê ez hez dikim hez dike. Wek min ew jî siba ditirse. Wek min ew jî ketiye şerekî di navbera dil û aqil de. Yek dibê erê û yek dibê na. Wek min, wek min, wek min heta bi qedera wê gîne reş e wek qedera min. Hîn çi bêjim? Jê hez dikim hêvaro. Lê her carê rastî min tê, tu dibê qey cara yekê ez dibînim. Ji nişkê ve dibim wek zarokekî feyûk, nikarim du cara li çavan binirim. Û gi derbas dibe û diçe, rihê min bi xwe re dibe. Ev dil, ev dil di sîngê min de kirî wek hepsiyekî bê guneh, serî li çar dîwaran dixe, aliyê min î çepê welleh haniye xar, lo ne radikeve û ne dihêle çav rakeve. Tu bi Xwedê bik hêvaro, ki te nas kiribe jê re bêje jê hez dikim. Ji bo Xwedê hêvaro, ki te nas kiribe jê re bêje jê hez dikim, welleh jê hez dikim.